Çavên te demsalîne tu pişk û kîrroş kin, perperoj û berberoş kin, rojekî diroj in. Çavên te poçin lêhin tepilin. Çavên te min dişebîne, min dişeliqîne. Çavên te dibiriqin û dipijixin, diteqin di hinavê xwe de. Çavên te teqes ole, ne çar mezheb jî bin, hûrin, kûrin, dûrin û dibihûrin. Çavên te şerê navxweyiye, wek filfilin, tûjin, tehlin, agirin, malkanbaxiye. Çavên te siharin û sefarin, pê dikizirin û çavên te paye, dûze, ehde. Çavên te dixirikim û diherikim, di her du kelên çavên te de, ne ji çavên te bûya teqes ez ê hafiz bûma. Çavên te xwelî, xwînî, xwezî ne. Çavên te. Spas.